We zanîbû ku sûkek veşartî li ser sosyal medya heye. Pir arizan e lê ne her kes jê fêm dike. Û ji bo tu derbasî vê sûkê bibe gerek kertek te hebe. Û çiqas kerta te xerab be tê weqasî bala xelkê bikişîne yan ji tê like bîne. Qut û girover. Gelek ji we di Tîmo de yan jî di Shein difikirin. Lê Cafer behsa sûka teşxîsê dike ya onlaynî nih çêbûyî. Û kertê vê sûkê pir in lê ya herî like tîne depresyon, Otîzm yanî tewehud yan jî zê çalakî, ferd neşat. Ev êşê derûnasî di her malê de hene, di mala min û we jî de hene. Lê ji gelek xelka re ev ne kert e, ev êş û derd e, ev ji wan re mirin e. Û ji xwe dipirsin çima û çawa êşên derûnî bûne mode û em ê çawa êşê rastî ji trênda firotina êşan nas bikin. Ev êşê me jimart û hinekî dê di bijîşkê de û di zanînê de pir navdar in û sedemê wan biyolojî an jî derûnî in. Û ji bo teşxîs û tedawî bibin karek cuda ji wan re divê. Lê bikaranîna van êşa li ser sosyal medya şaş tê kirin û van nesaxiyan bi rengek şêrîn û cute derdixin û ev tişt dûrî rastiyê. Bi sedan xelk hene dibêjin em bi otîzmê ne, em bi tewehud in û vî çita wilo derdixin wek hawê cudahiyek biçûk e, hilo çikî mumeyez e diwan de. Yan jî gelek mersela zê çalakî, ferd neşat wek jîrbûnek tevlihev nîşanî me dikin. Yani wele ê min ferd neşat bi min re ye, ez gelek tişta bi hev re dikim. Ev biçûkkirina merselê neheqî ji nesaxê bi rar, ji ber qedrê êşa wan kêm dike. Û nahêl civak bi çavek cidî û alîkar li êşa wan binar. Yanî dema yek ji te re bêje depresyon bi mir heye, jê re nebêje bi min jî re heye ya jî wele bi me gişa re heye. Hurmeta êşayî bigire. Ji ber depresyon dektor û teşxîs û derman jê re dibe. Ji ber ev modahan dengê nesaxa dikuje û agahiyê şaş bela dike. Û hek yek bi ra jî nesax be, ew ji wî hey nesaxî bûyî sîfetek şexsî yan jî lifestyle. Û gelek jî hene li vîdeoyekê nerin yan jî tenê ChatGPT dipirsin û berê xwe din dermana bê dektor û bê raçêt. Piştî van gotinên qut û girover gotina min ji wer. Hek tu dihsit nesax e bi cidî bibe û bera dektor li te biner. Ne tu li vîdeoyekê biner û tu ji mer biv dektor. Û bes gotinên tibî li gor moralê xwe yê demkî bivin û bîn. Li naveroka baş temaşe bikin û ne her şîret rast e çênabe em zû bawer bikin. Û nesaxiyên derûnasî ê derûnî cidî bivin Û dengê êşê baş fêm bikin. Ji ber ev êş ne moden e û ne layk in. Êş nî tevlihev in gerek bi teşxîs û bi dektor, bi derman û bi hezkirin tedawî bibin. Ji ber vê yekê dengê nesaxa nedizin.